Dapîra min êdî toza riya deşt û beriyê çavên wê kil nake. Dapîra Rûzêrîn berê xwe daye devera aliyan û gund bi gund ji tîrê xwe diweşînê. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya Twîrê Dapîrê ez ê derdora 25 kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Kortapan yê ku di sala 1900 de hatiya avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser navê gund bikin û di lêpirsîna me de piraniya xelkê gund da xuyakirin ku navê gund ji Korta û kevên bilind hatiye. Rûberê çandiniyê li gundê Kortapanê 1100 hektar in. Her wesa beyarê vale jî sê hektar in û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bîqya û genim û kizbera dikin. Jimara avahiyên gundê Kortapanê 80 avayî ne û zêdetir 1000 kesan tê de dijîn, ji bilî 100 malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û zêdetir 20 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne. Guhdarên hêja piraniya xelkê gundê Kortapanê ji van eşîran e. Ebasa, Harûna, Alîka, Omerka, Kiça, Hesina, Seyîd. Sînorê gund ji aliyê rojhelat ve Elwankê ye û ji aliyê rojava ve Mistefawî ye û her wisa ji aliyê bakur ve Girgêlekê ye û ji aliyê başûr ve Kanîkerka Ebas e. Ji aliyê xwendinê ve dibistanek li gund heye û ji xeleka yekê û duê pêk tê. Jimara xeleka yekê 100 zarok in û jimara şagirdên yê ku di xeleka duê fêrî xwendinê dibin zêdetir 300 şagirdan e. Û her wesa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 100 xwendekarên zanîngehê li gundê Kortapanê hene, her wesa zêdetir 100 bawernameyên zankoyê bi cudeya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja li gor rihspiyên gund da xuyakirin ku şûnwarek li gundê Kortapanê heye, jê re dibêjin Girê Sînaî û ew gir dikeve di nava gund de.